Musulmanê ezîz li bajarekî qiralek hey, meriyekî qirêl durumê xwe neyê rind e. Durumê xwe neyê rind e, li erdî reş e, feqîr e. Ez her ma ba qirêl, qiral meriyê min e, pismamê min e. Ez jê hineke pere talep bikim. Derdikevê huzûra qirêl, Qiralê min, tu zanî ez meriyê te me, ez pismamê te me, ez î li erdî reş im, durumê min neyê rind e. Ez dixwazim tu hinekî destî pismamî xwe bigirî. Qiral bane wezîrê xwe dike, wezîr here jê re kitabekê wûne. Wezîr kitabekê tînê didê destê qirêl, qiral kitabê radike, kitabeke qalind e, giran e, mezin e, ji te re diwê va kitaba û derkeve here. Ê kitabê dike nav destê xwe, feqîrî di dilî xwe de ku di rê de dimeşê, Ez hatime ba qirêl, min got derdî min derman bike, destî min bigire, qirêl rawû kitabek kire nav destê min, ez kirime rê şandime mal. Ez dikê niha heriyê di serê xwe kim ya pelgê vê kitabê di serê xwe kime, ez dikê vê kitabê çi bikime? Tê mal, li oda xwe rûniştiye, meraq dikê, hele ez vê kitabê ve binêrim. Qirêl li sira kitab dayê kî di wê royê pelgeke xwe ji vê kitabê bixwîne. Vedikê pelgê sifteh ku kîtabê ji hevdi tê vekirin, di arê di pelga de qirêl zêrek girêkê ye. Ê zêrî xwe radikê însan e sebirsiz e, hema diwê ez pelgê di jî teqle kim. Pelgê teqle dikê zêrekî din, pelgê di teqle dikê zêrekî din, welhasil kelam teqle dikê û zêr, teqle dikê zêr, teqle dikê û zêr dikevê nav dest de, kêfê xwe xweş diwê, beriya xwe tiji zêr diwê. Ez ê careke di herme ba meriyê xwe qirêl, ez jê kîtabeke di bixwazim. Ecew va kîtaba cîlda xwe yê di diya tune, yek da min belkî îkinci cîlda xwe jî hebê. Tê ba qirêl, qiralê min, kîtaba te dayî min, min pir ji wê kitabê hez kir, kîtabeke pir e xweş û cîlda vê kitabê yê îkinci a di diya tune, tu wê cîldê jî bidî min. Qiral diwêjê va kîtabê min dayî te yeke tenê ye. A xwe yê didiya tune. Va kîtaba bes yeke tenê û a didiya tune, meriyê xwe dikê rê dişînê mal. Musulmanê ezîz, umrî me jî eynî nolê kîtabekê ye. Xweda Ezze ve Celle umrek da me, umrek. Umir nolê kîtabekê ye. Got çito îkinci cîlda wê kîtabê tune yê se, umrî Xweda Ezze ve Celle dayî me, careke din ew umra nakevê destê me. Umir jî yekî tenê ye. Xweda Ezze ve Celle va umra emanet da me. Gerek em li vî emanetî layîq derkevin, Xwedê derkevin. Xweda Ezze ve Celle di nav ayetê Quranê de dibêje, Sûreyê Tebareke, Ellezî xeleqel mewte wel heyate liyebluwekum eyyukum ehsenu emela. Min hûn şandine ser rûyê dinyê, min ji we re mirin çêkir, saxbûn çêkir. Ka hûn kî dikê emelê rind bikin, umrî xwe xweş derbas bikin, di riyê xêrê de ya di riyê şerê de derbas bikin, semedê ku ez we îmtihan bikim. Ka hûn kî dikê emelê çê bikin, emelê qenc bikin, kî jî hûn dikê emelê xeraw bikin, semedê ku ez we bicêribînim, min hûn şandine ser rûyê dinyê, min hûn kirine nava îmtihanekê. Li ser rûyê dinyê em tev di nav îmtihanekê de ne. Umr emanet e Xweda Ezze ve Celle va umra dayê me, umrî carekê ji dest me derkevê, careke din dikê nekevê destê me. Yûnusê Emre Xwedê jê razî bê, di wê av di herqê de meşiya çû, zemanê xwe hat ew ew herqa avê eşk bû çû. Pir sultan pir qilal hatine ser rûyê dinyê, Giya textê xwe berdan û çûn. Û dinya eynî nolê pencerekê ye. Wê pencerê va pirreka nihîrî û çûn. Dinya nolê pencerekê ye. Hîro ew pencerê dinyê ji me re yê vekirî ye. Em di wê pencerê va hindir va dinêrine. Em wê pencerê diwinine, pencera dinyê semede me yê vekirî ye. Siweda va pencera va teqa dikê li rûyê me jî werê girtin. Dinya eyn nolê pencerekê ye. Ku kî hat, tê ra nihêrî, derbas bû çû, pencere hate girtin. Hîro em e li vê derê ne, em jî di vê pencerê ra dinêrine, pencere dikê werê girtin, umrî me dikê xelas bi wê herê ye. Umir sermayekî wanî ye, sermayekî mezin e. Rokî îxtiyarek Xwedê jê razî bê, li ser çemekî rûniştiye bi avê dimeşî va dinêrê ye. Saetekê du saeta. Gêncek meraq didikê bala xwe dayê apoyê, hele zerim jê pirs kim ka apo bi çi va dinêrê. Selam aleykum apo, we aleykum selam kurê min. Apo va saeteke dudun e, tu bi vê avê dimeşî darî va dinêrîye, tu bi çi va dinêrîye, di avê de çi heye? Apo dibêje ku kurê min, ez umrî xwe yî dimeşî darê va dinêrime, ez bi umrî xwe va dinêrime. Apo vayê dimeşî av e, va ne umir e. Kurê min, ewladê min, umrê min jî eynî nola vê avê meşiya û çû. Min jî li umrê xwe temaşe kir, hîro ez îxtiyarek im, hîro umrê min qediya. Umir nola avê dimeşêye darê ye. Xweda Ezze we Celle bi zemên son dixwe. Wel esrî dibêje ez bi zemên son dixwim, zemên, zeman, wextê ku alimê me Xwedê jê razî bin vê ayetê tefsîr dikin, alimekî mezin mîsalekê didê. Di wê rokê ez li ser kîtabê rûniştim ez ayetê Xwedê tefsîr dikime. Ez li wel esriyê disekinim, ez vê ayetê çito tefsîr bikim, bira misilman hîr rind vê ayetê fehm bike. Dinêrê ku dengek ji derva tê ye. Guhî xwe didê derva, şexseke li bajêr bajarê Şamê bûzê dirfoşê ye. Diwêjê ku va şexsî ku sermayê xwe yê di bin royê de dihilê, kesî destî xwe dirêjêkê tune. Sermayeyî xwe di bin royê de dihilê ye, di bin germê royê de dihilê ye. Kesî destî xwe dirêje vî feqîrîkê tune dibêjê. Serî xwe teqê re dirêj dikê, dinêrê şexsekî ye satila bûzê ye dest dayê, di bin royê de bûz dihilê ye. Li wê derê yazi dikê, emrî me jî eynî nolê bûzê di bin royê de dikê bihilê, emir dikê derbas bi wê herê biqedê ye. Xweda Ezze we Celle va emra emanet da me Misilmanê ezîz, emir careke din dikê nekevê dest me. Şexseke rokê terzî ye, qumêş tirfoşê ye. Hevalek tê jê qumaşekî dikirê, bira du metra dirêj bê, metrokê pehn bê, jê re qumaşî wî dibirê, dikê nava poşêt, ji te re di wê qumaşê te perê xwe distînê. Hevalê din qumaşê xwe kiriye dest xwe darê mal, got mal qumaşî xwe ji hev di vedikê, Dinêrê ku derekê de qumaşî çiriyayê qetiyayî ye. Qumaşê xwe dikê poşêt, hele ez herim hesêbê ji vî şexsî pirs kim, çira vî şexsî wanî kir. Xwe digeyînê dukanê, poşêtî qumaşî desta de radikê û davê nav çava de lê dixê. Tu çi to peyayî, tu çi to însan î, ya jî te ser pênceyê ketiye. Tu fedî nakî te ez xapandim, tu fedî nakî te va qumaşî çiriyayî da min diwêjê. Ew şexsî xwediyê dukanê ber re girî didê, eynî nolê hewikê hinêr hêsir ji çava dikevine xarê. Ber re girî didê, ew şexsî di poşman diwê, Yaw min zanîya tu dikê bigirîye, min zanîya tu dikê viqasî bi va gotinê min bêşiyayî, wellehî min eva qumaşa çekire çopê, min hesaw hîro ji te pirs nedikir. Ew şexsa dibêje ku şorê te ez nêşandim, te ew poşêta avêt di nav rûyê min de lêxist, Ez bi avêtinê wî poşêtî nêşiyam, bi gotinê te nêşiyam, axîret hate bîra min. Xweda Ezze we Celle li ser rûyê dinyê eynî nolê vî qumaşî di poşêta emaneteke dayê min e. Navê wî emanetî umir e, umir, lê got siweda li meydana mehşerê Xweda Ezze we Celle wî umrî min rakê di navê çavî min de lêxê. Ey qûlê min! Te va umrî xwe li kê derê derwas kir? Te va pereyê xwe li kê derê qazemîş kir? Te va gênçtixiyê xwe di kê derê de qedand? Te va ilmî xwe di riya Xwedê de xerc kir ya te xerc nekir? Lê ku Xweda Ezze we Celle roja mehşerê li meydanê ku wî umrî min rakê di navê çavî min de lêxê, ez huzûra Rebbê Alemî Ezze we Celle rûreş bûm se, ewa hate bîra min, semede wê jî min bere girî da. Xweda Azze we Celle di ayetê Qur'anê de dibêje, Yewme tebyeddu wucuhun we tesweddu wucuh, Roja qiyametê hinek rû dikê gewre spî û ne nûrê dikê jê bifirê. We tesweddu wucuh, hinek rûyê însana jî dikê reş bin nolê qitranê win, mera pêva nihêrî dikê jê bitirsê. Rojeke waniye li hêviya me yê gelê misilmana. Binêrin, porê me gewr bû, riyê me gewr bûn, hineke me Xwedê jê razî win, ji mirinê ditirsine, ya jî ji îxtiyariyê ditirsine nizam çi ye, her siwe her siwe riyê xwe tiraş dikine, bira ez va têlê rûyayê gewr bira ez newûnim, bira zaryek ji min ra newê, kalo, dede, nizam semede vê dikine, ya ji mirinê ditirsine, ya jî diwêjin ku belkî umrî min dirêj bûwê. Bi rikurkirinê emir dirêj nawê, çavî me ra tarî diwin roj bi roj. Çongê me ra zeîf diwin roj bi roj, yanî mirineke li hêviya me ye, umir sermayekî mezin e, Xweda Ezze ve Celle hesabî vî sermayî dike li meydana mehşerê pirs kêye û diwêje li meydana mehşerê heya ku Xweda Ezze ve Celle va çar tiştana ji we pirs nekêse, Nigî we ji erdê ra nawê çar tişta Xweda Ezze ve Celle dikê bêje ey qûlê min ebdê min li ser rûyê dinyê min viqasa umûri da te, te va umrî xwe di kê derê da xerc kir? Hele wa carekê em jî li dû xwe vegerin. Me va umrî xwe li kê derê xerc kir? Di navê me de ê wefat kirinî hene, Xwedê rehma xwe li wan bike înşellah. Ama me hîn wefat nekiriye. Siweda ku qeder werê li bisekinê, Xweda Ezze ve Celle ku wê qederê tecellî kirin bidê se, em jî dikê vî ruhî teslîme Rebbê Alemê kin, em jî dikê li meydana mehşerê hesabî wî emrî bidine. Hele em carê li dûyê xwe vegerin, di navê me de yê yaşê xwe gehîştinî hefteyî hene. Hele em binêrin, va heftê salan me li kê derê xerc kir? Xweda Ezze ve Celle umûrê da te. Umur nolê avekê ye. Te bi vê avê te çi şişt? Te tiştê pîs şiştin ya te tiştê rind şiştin? Umur eynî nolê royê ye. Te tiştê pîs ron kirin yoxsa te tiştê rind ro kirin? Umur nola avê ye. Umur nola avê ye. Umur nola royê ye. Xweda Ezze ve Celle hesabî vî umrî dikê pirs kê. Heya ku vê jî pirs nekêse li meydana mehşerê dikê nigê me ji şûna xwe ra newine. Xwedê hewînê hele muhaseba xwe bikin. Xweda Ezze ve Celle va sermayeyî mezin da me umr, me va umra li kê derê derbas kir. Eynî nolê pelgê wê defterê di her rokê de zêrek hey, her rojeke me semede me zêrek e, ew zêrana dikê siweda biqedine. Me li kê derê derbas kir? Me li camiyê derbas kir, me li hecê derbas kir, me li rindiyê derbas kir, yoxsa me tim şopa malî dinê derbas kir. Maalesef li ser vê nefsê xwe bêjim, me emrê xwe di riya Xwedê de nikanbû derbas bikira, me nikanbû xerc bikira, me her yekî ji xwe re bihanek dî, me hineka got ku ma ez î cahîl im, xwendiniya min tune, ez dikê çito di riya Xwedê de bimeşim, Çito ez dikê xizmeta riya Xweda Ezze ve Celle kim? Me pirreka got ku li welatî me geçime zor e, geçim nêkirine, keriyeke zarokî me heye. Min berê xwe da Ewropayê, da Almanya. Li wê derê min emrê xwe derbas kir. Pekî te li wê der wê derê derbas kir? Erd tev erdê Rebbê Alemê Ezze ve Celle gelê misilmana. Li wî erdî te emrê xwe te di kîjan riyê de xelas kir? Sirf semedê ku tu perê xwe zêde bikî, te rawû di heramiyê de derbas kir ya di helaliyê de derbas kir. Sermayeke mezin e va emra Xweda Ezze ve Celle hesabî vî emrî dikê pirs kê û binêrin me gênçlixiya xwe li şopa xwe berda, gênçlixi di panzdeh de dest pê dikê heya çelî, ê ku yaşê xwe yê çelî derbas kirinî gêşmiş hosin, Gençlixi semede wan qediya. Xweda Ezze ve Celle hesabî vê gençlixiyê dike pirs kiye, Ey qûlê min, ebdê min, bihara emrê te gençlixiya te û te va gençlixiya xwe di kê derê de xerc kir? Paşê Xweda Ezze ve Celle li meydana mehşerê soriya sisiya dike pirs kiye, Te viqasa pere qazemîş kirin, viqasa mal qazemîş kir, viqasa erdî te heye, mal û milkî te heye, te va pera ji kê derê qazemîş kir û te li kê derê xerc kir? Qezenc tenê nebes e, te qazemîş kir, pekî tu li kê derê xerc dikiye? Û Xweda Ezze ve Celle dikê ji însanê alim pirs kiye, Va ilmê te hew û te va ilmê xwe li kê derê xerc kir? Te bi vî ilmî xizmete misilmana kir ya te xizmete misilmana nekir? Çar sûrî wanîye mezin e li hêviya me ne. Ew terziya dibêje ku gotinê te ez nêşandim, tiştek hate bîra min, ez tirsiyam, lê ku Xweda Ezze ve Celle li meydana mehşerê emrî min nolê kaxeteke hatî komkirin, rakê û di navê çavê min de lêxê, li huzura Rebbê Alemê wecihê min reş biwêse, ewa hate bîra min, li huzura Xweda Ezze ve Celle ez dikê çi cewabê bidime Rebbê xwe? Ez dikê li wê derê çi cewabê bidime Xweda Ezze ve Celle? Umr sermayeke viqasî ye mezin e, hesabî vî umrî dikê ji me giya werê pirskirin e. Û em bitirsin, belkî Xweda Ezze ve Celle li meydana mehşerê bi ayetê Quranê dikê ji me re bêjê ku, Ya hesreten alel îbad, Yaziq bê ji we re ey qûlê min, yaziq bê ji te re ey ebdê min, ey qûlê min. Tu mirî tu hatî huzura min, yazıklar olsun sana ey qulê min, yazık be ji te re. Ma ye'tîhim min rasûlin îlla kanû bihî yestehzi'ûn. Min ji we re viqasa pêxember şandin, viqasa rehber ji we re hatin, va rehberana û uyarmîş kirin, va rehberana derzi di we re kir, got rawin di riya Xweda Ezze ve Celle kevin. We got ku na, va rehberana derawa dikine summe haşa. Va rehberana ne rehberê dirust in, we pêxember qebûl nekirin. We enî'budûnî, min ji we re got ku ji min re îbadetê bikin, ji min re umrî xwe di riyê min de xerc kin, pereyê xwe di riyê min de xerc kin, ilmî xwe di riyê min de xerc kin, umrî xwe di riyê min de xerc kin. Min ji we re got, we enî'budûnî, haza siratun musteqîm, riyê rast, riyê dirust, riyê xweş riya min e. Min ji we re got, ama we guhê xwe neda riya min. We guhê xwe da şeytan aleyhî lane, şeytên jî we xapandin. Xweda Ezze ve Celle ji me re rehberê riya cennetê Hezretî Muhammed aleyhî selatu ve selam şandiye. Pêxember sallallahu aleyhî ve sellem 63 sala li ser rûyê dunyê yaşemiş bû. Ew 23 salê xwe di pêxemberlixiyê de li bajarê Mekkê li bajarê Medînê Pir bereketli di riya Rebbê Alemî Ezze ve Celle de derbas bû. Hîro firseta me heye, hîro deftera me natiye girtine, hîro kîtabeke di navê destê me de ye. Îkinci cîlda wê kîtabê tune. Em qîmetê vê kîtabê zanibin, navî vê kîtabê Kîtaba Umir e. Got siweda va kîtaba were qedandin, kîtabeke din dikê nekevê destê me ye. Ku misilmaneke tê kevê qebrê se, deriyê qebrê careke din li rûyê wî nêvekirin. Ama hîro deriyê qebrê li rûyê me yê vekiriye. Ewana nikanin ji wê derê derikevin û werine ba me. Ama em hîroyê li ser rûyê erdê ne, li ser vî xalî em rûniştine, siweda em dikê rawin herine ba wan e. Erê eynî ez diwêjime ama va gotinê min malesef tesîrê xwe yê kêm in. Tesîrê va gotinana çirayê kêm in misilmanê ezîz? Di îmanê me de sixintiyê mezin hene. Xweda Ezze ve Celle me li dora Quran û Sunnetê komkirin bide înşellah. Me va dila wiqasî zêde bi malê dinê de girê da, ew girêkana me wiqasî şidandin, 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 em wa girêkana nikanin ji hevdi vekine. Yaş gehîştiye heftêye, tu lê dinêrî semede dunyê, semede gelecegê ewladê xwe, ne di wê roye ne di wê şeve. Xwe davê piştê traktora xwe li navê erdê xwe cot dikê, bike. Xwedê emrê te dirêj bike, Xwedê siheta te zêde bike. Ama ji menfaatê misilmanan re jî yek di kara bike. Ji axîretê xwe re jî bike. Ji mêzînê xwe re jî bike. Semede axîretê xwe jî bişuxile ey misilmanê ezîz. Xweda Ezze ve Celle emrê me giya di heqê me de xêr bike. Nefesa me yê dawiyê dayînê li ser îmanê bike nasîbê me giya înşellah. Rabbê alemê miriyê me giya bi rehma xwe kêfxweş bike. Ve eqûlî qewlî haza ve es'elullahe lî ve lekumut tewfîq.